Bê taxanê ev çemê me bêhna genî em mirin em nikarin ne razên ne havîn ne çile. Zarokê me giş nexweş in em tim ser textoran ê. Kam ve mumkin çika xwe bir Şamê ma ne giş bê bêhnê ma çi bêhna bêhna gelekî bêhna nexweş tê. Pêşî hene ka ev şer'ê me giş xerab benê ka em bê kare benê. Ev daxwaziya me yê kehrebeyî. Em bê kehrebe ne. Û va ev du mehê me em bê mana em di hundir de qeliyan bê kehrebe ne. Em bê ev xwe em têr xwarina germ naxwin. Û qeweta me nagê em taqa dînin. Xebatçiyê min tune. Ez û kalê xwe ne û zarokê min lawkê min ê bavê bavê wan şehîd e û ca wan li cem min e. A ez vî hawî dixwazim û kes alîkariyê me re nake. Em ana dişexin ji bo karebê, ji bo şar'a, ji bo zibalê. Wer her bine hewşa me ne sê çar kîsê zibalê di hewşê de bin heqê te heye bên bi hewşa me ketiye ji bo vî çemî. Ev nanaya em merezî bûne. Em çûn meclisa çû hemû derê ji bo karebê tiştek ji me re nekirin. Çima? Hûn ser tawlê rûşê gore hûn gor vê tawlê bin. Yan em wilo qebûl nakin her zarê xelkê şar'a ber wê germê rûniştînin, ma nibû zê bikirin. Ma xê zehmet e her wer yek dişixulin ne ser şixulin ji war e. Em ê herin nan bînin, em ê herin xazê bînin, em ê herin hemû tiştî bînin. Em ê herin bûzê bikin perê me giş bûzê re. Çima ya bo çima? Ma çi mişkilê me hene welleh. Quran tu wer hewşa me binere. Karî xitimiye û av tune û avek cemidî tune em vexwin. Û karebê me tune ne. Welleh elezîm ev bû çend meh em bê karebe ne. Hele cîran cardin hepî taqê wan hane ber xwe din. Ê me taqe jî tune ne. Welleh elezîm ez û keçikê xwe ne em binê xênî de ne. Lorkê qîm bike. Ma em ne însan in. Û vê germê ana zivistan ba me yê ji xwe biqedand. Û vê çikê welleh em mirin em helikî mala me xerab bû. Hema xetek dest me ket heya bo me tiştek nexwin. Em tiştê xwar naxwin em xwarinê naxwin naxwin. Welleh em naxwin. Em li Hilêlîkê ne. Hilêlîka binî. Pirsgirêkê me esan çare jê tune ye. Çem bi cîkî. Ev çemê ji Tirkî tê. Alem fetisîne. Giş nexweş ketine. Şare bi cîkî nayîn zêf nake. Zibale şare avêtîne ana tiva te giş sewirandiye. Nan alem tê nanê xwe bi deyn dibin ji feqîrbûna tune ye. Gelek pirsgirêkê wê hene. Bes nayên. Bi me bi nayên bilêliyê bi nayên miletê wê feqîr e. Nayên ne kehrebê çê dikin. Ev sê meh e milet bê kehrebe ye. Çima nayên kehreba çê nakin? A hikûmetî a reîsî heye li devera. Muweldê me dawa pera li milet dike û milet tune ye. Heqê nanê wa bi war tune. Tê nanê xwe va ez mu'temida nan im, tê nanê xwe deng dibin cem min. Hinek jê tînin hinek jê bêbera neynin. Tune bi war e. Feqîr e. Ji hilêliyê feqîrtir tune ye. Ev hemû tişt. Evê min ji ser gotin ev hemû tişt jî. Û hilêliyê janî ji ber vê gemarê tim nexweş e. Tim ser textoran e. Daxwaziya me ev e ku bên şer'ê me çêkin û vî çemî bigirin û zibalê xwe wate zibale giş sewran de bê çi vir hatiye. Yanî milet fetisiye. Hilêliya binî fetisiye. Wate dît. Li hemû deverî. Û kehrebe ji xwe ev sê meh jî Milet li ber sîkayê. Çile du kes nikare li ber xerokê.